سەرساڵانی پشتی چەندین ڕۆژان دێ زۆربەی وڵاتên cîhanê ahengiyan gêrin ji bo hatina sersalanî. Bêguman bajarê Mosulê jî lê salên kevin de ahengên mezin lêt hatine gêran û niha li hindek bazaran dukanên firotina pêdawîstiyên şeva sersalanî dihêne firotin wekû mom û cil û bergên Baba Noêlî û yariyên agirî. Em ji wek muwatinekî Mosulê mê sersalan û mê dara xwe çêkene îdê heflê çêkene mê gulabê xwe kirmê çêken mê kene heflê û sersalan û îşellet tiştên negêr eman û berxelk aram bê غêr eman tiştên ne îşellah. بالثمانينات Di salên heştê da cejna sersalan û gelek baştir bû ji niha. Ji ber ku xelkê mirtah bû, av û karaba hebû û barê aboriyê xelkî baştir bû. Nûkê xelek westiya ye ne wekû berê ye. Her bi hatina evê helkeftê xelkê Mosulê xuzyarin wekû caran aheng li bajarên wan bihêne kirin û giyanê birayetiyê û pêkvejiyanê li cem tevaya xelkî peyda bît. İnşallah Fatihat xêr. با خودê dergehê xêrê be bo hemiyan û her kêf û xweşî vegere û em wek hemî milletan bijîn. Ew ê niha jiyana xwe bi zehmetî diborînin û besa êdî teqandin û awerebûn. Bêguman civaka Mosulê ji çendîn olan pêk tê wek Sunne, Şîa, Mesîhî û tevaya olên din. Em hêvîdarin jiyana li gel hev careke din vegere. Mavê çendîn salaya bajarê Mosulê ahengên sersalanî nekirîne û taybet li ser demê çekdarên Daeş. Belê îro li bazarên bajarê Mosulê berhevî wê têne kirin bo hatina cejna sersalanî. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosul.